4 sal di ser dagirkirina Efrînê re derbas bûne û dikeve sala pêncem. Roja 20 meha yekê 2018 artêşa Tirkiyeyê û grûpên çekdar ên alîgirên wê ku navê xwe kirine Artêşa Niştimaniya Sûriyê êrişa bi navê Operasyona Şaxê Zeytûnê li dijî herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê dest pê kirin. Hejmara çekdarên wan grûpan bi qasî 30,000 çekdaran tê texmînkirin. Roja 23 meha siyan, meha Adarê sala 2018 êdî medyaya Tirkiyê jî ragihand ku Enqere 1000 efserên polîs ji bo herêma Efrînê perwerde dike. Êdî şerekî giran di navbera şervanên YPG û çekdaran û artêşa Tirkiyê de derket. Şer 58 rojan dirêj kir. Efrîn bi dijwarî hate topbarankirin. Navçeyên herêmê jî bi temamî êdî hatine dagirkirin. Roja 18 meha siyan Adarê bajarê Efrînê jî bi temamî kete bin kontrola hêzên Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê yên girêdayî Enqereyê. Li gorî raporteke Zanîngeha Ewropî peymangeha wê di sala 2012 de hejmara xelkê Efrînê derdora 523,258 kes bûn. Ji bilî wan 150,000 koçberê navçeyên din ên Sûriyê ku ji ber şer û bombebaranan reviyabûn li Efrînê hatine bicîkirin. Bi wê yekê êdî hejmara giştî ya nişteciyên herêma Efrînê gihîştibû 673,258 kes. Berî ku operasyona Tirkiyê ya li dijî Efrînê ya dagîrkirina herêma Efrînê dest pê bike, hejmara nişteciyên bajarê Efrînê ku ew jî hemû Kurd bûn 350,000 kes bûn. Piştî şer ji wê herêmê 300,000 Kurd koçber bûn der bi der bûn. Meha 12 sala 2019 150,000 Kurd li nava bajarê Efrînê mabûn. 70,000 ji wan zarok bûn, 45,000 jî di nava wan de hebûn, ew jî jin bûn. Tê texmînkirin ku derdora 150,000 welatiyên Kurd li nava bajarê Efrînê mabin. Ew jî nîvê hejmara wan a berî krîza Sûriyê, yanî berî 2011. 5,000 kesên din jî ji herêma Efrînê koçberî derveyî Sûriyê û derveyî Rojavayê Kurdistanê bûn. 145,000 kesên din bûne koçberên nav xwe, yanî di nav de di nava axa Sûriyê de koçber bûn. Li navçeyên Şehba, li Til Rifet, li Heleb û li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê hatine bicîkirin. Ji wê hejmarê 60,000 kes ku ji 12,000 malbatan pêk hatibû, li nava kampên navçeya Şehba hatine bicîkirin weke kampên Berxwedan, kampa Serdem, kampa Efrîn û kampa Şehba. Di Nîsana sala 2018 de hêzên Tirkiyê û grûpên çekdar ên alîgirên wê dest bi cîbicîkirina proseya guhertina demografîk kirin. Êdî operasyona guhertina demografîk li herêma Efrînê heta niha jî berdewam dike. Li gorî amarên Rêkxistina Mafên Mirovan ya Efrîn bêhtirî 300,000 koçberên hawîrde yên navçeyên Xûtaya Rojhilat, Şamê, Der'a, Humus, Elbab û Idlibê li şûna welatiyên resen yên Kurd hatine bicîkirin, beşekî mezin ji wan malbatên hawîrdekirî kes û karên çekdarên ser bi Tirkiyê ve ne û dest danîne ser milk, mal, dar û zeviyên Kurdên Efrînê talan kirin. Rêkxistina Mafên Mirovan ya Efrînê dibêje, berî êrişa Tirkiyê 97 ji sedî ji xelkê wê herêmê Kurd bûn. Lê niha ji ber guhertina demografîk 70% xelkê Efrînê hemû bûne yan Ereb yan jî Tirk. Encûmena Xwecihî ya Efrînê jî dibêje, hejmara koçberên hawîrdekirî ku di sala 2019 de gihîştine bajarê Efrînê 87,936 kes bûn. Êdî dawiya meha pêncan sala 2019 nêzîkî 2600 malbatên xelkên parêzgeha Hema. Ji bo Efrînê hatine şandin. Roja hevdê meha pêncan 2019 Encûmena Xwecihî ya Efrînê nasname da hemû koçberên hawîrdekirî û di nasnameyan de ew weke xelkê Efrînê hatine binavkirin. Ev jî tê wê maneyê ku ew koçber êdî weke xelkê herêmê têne hesibandin, dikarin heta heta li wir bimînin, êdî weke koçberên hawîrdekirî li wan nayê temaşekirin. Li Efrînê operasyoneke din dest pê kir. Çi bû? Ew jî operasyona talankirin û wêrankirinê bû. 28 cihên şûnwarî yên dîrokî bi awayekî sîstematîk yan hatine talankirin yan jî hatine jinavbirin. Gelek ji wan cihên dîrokî xwe dirêjî 10,000 salan dike. Bêhtirî 15 mezargehên olî yên Kurdên Êzîdî jî ji aliyê wan çekdaran ve hatine talankirin û wêrankirin. Berî sala 2011 nêzikî 75% ji xelkê Efrînê mijûlî karê cotkarî û çandiniyê bûn. Bi zîraetê re mijûl dibûn. Berî êrişa Tirkiyê hejmara darên zeytûnan li herêma Efrînê gihîştibû 22 milyon darên zeytûnan. Lê çekdaran dest danîne 90% ji berhemên zeytûnan yên ku xwediyên wan xelkê Efrînê bûn. Hejmara giştî ya darên ku heta niha ji aliyê çekdaran ve hatine birîn, qutkirin, şewitandin 1,550,000 dar in. Ji wan 700,000 darên daristanan in. Li herêma Efrînê her wiha bi deh hezaran darên meyweyan yên cuda jî hene. Gelek ji wan niha di bin destê çekdaran û malbatên wan çekdaran de ne ku hawîrdekirîne ji derve birine li Efrînê bi cih kirine. Peymangeha Zanîngeha Ewropî di raporteke xwe de dinivîsîne ku di sala 2018 de bi bihayê bêhtirî 70 milyon euro zeyta zeytûnên Efrînê ji aliyê Tirkiyê ve li bazarên Ewropa hatiye firotin. Tirkiye ew zeyt kiriye markeya xwe û bi navê xwe li bazarên Ewropa difiroşe. Piştî avakirina Encûmena Xwecihî bac, derîbe, bi rêjeya 10% li ser cotkaran hate ferzkirin, gelek astengî li pêşiya wan hatine çêkirin, vê yekê jî wiha kir ku beşekî mezin ji cotkarên Efrînê dest ji karê xwe yê cotkariyê berdin. Li gorî zanyariyên Rêkxistina Mafên Mirovan ya Efrînê, hejmara kargeh û mekbesên zeytûnan heta sala 2018 gihîştibû bêhtirî 250 mekbesên zeytûnan. Ji tevahiya wê hejmarê tenê 191 mekbes kar dikin, 80 hatine dizîn, talankirin û çekdaran dest danîne ser 53 mekbesên zeytûnan li herêma Efrînê. Li herêma Efrînê her wiha berê 12 kargehên sabûnê û 18 kargehên bêrînê hebûn. Tenê 11 kargeh ji wan kar dikin, ew jî di bin destê grûpên çekdar de ne ku girêdayî Tirkiyê ne. Heft kargeh niha ji kar ketine. Ev bû halê Efrînê di van çar salan de. Piştî ku ji aliyê Tirkiyê û çekdaran ve hate dagîrkirin, heta niha çarenivîsa wê ne diyar e. Efrîn nizane çi roj li pêşiya wê ye.